Belê guhdarên hêja carekî din bi bernameyekî din ji bernameyê kêliyên hunerî em dengê xwe digihînin dengê we wîn li her derê ku me guhdar dikin em pir kêfxweş in ku em carek din bi bernameyekî din bi we re ne. Wek ku tê zanîn hefteyê bihorî salvegera pêngava 15 Tebaxê bû û bi coşekî pir mezin û bi amadekariyekî pir mezin bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojava hat pîrozkirin û li derbarê wê de gelek agahî û gelek amadekariyên ku hatine kirin bi çi rengî hatin kirin me ji mîvanê xwe yê xelekê girt û bi vê rengî me bernameyê xwe berdewam kir. Guhdarên hêja îro di vê bernameyê me de carek din bi mîvanekî din îro di vê xelekê de em ê bi taybet li ser xebatên Hunergeha Welat ya ku tomargeha stran û berhemên ku wîn li ser ekranên xwe dibînin li wir çê dibin, li wir amade dibin û li wir jî dibin klîb û dibin berhem û wîn lê temaşe dikin. Belê ji bo ku em agahiyên zêdetir li ser Hunergeha Welat em bigirin îro mîvana xelekê me Mamoste Serxwebûn yek ji endamên Hunergeha Welat e. Mamoste Serxwebûn tu bi xêr hatî bernameya Kêliyên Hunerî. Spas. Mamoste em berî her tiştî em dixwazin wisa bêjin. Hunergeha Welat xuya ye, gelê me hemî guhdar dikin berhemên ku tê de derdikevin. Hunergeha Welat di destpêkê de di kîjan salê de hat avakirin, kîjan rewş û mercên ku destpêkê hatiye avakirin, di wê demna de rewş û mercên Rojava û bi taybet em bêjin herêma ku niha bi taybet zêdetir Hunergeha Welat tê de kar û xebatê xwe dike, wek em bêjin bajarê Qamişlo, zêdetir rewş li wê demê çawa bûn û bi çi rengî hat avakirin? Ana demê ku te demê ku ev pirs tê pirsîn rastî jî gelek bersiv tên bala mirov. Xwe şoreşa me Rojava di 2012 de. Ê demê ku şoreş dest pê dibe gelek hêl gerek bi hev re bimeşin. Ê çêla eskerî be siyasî be yek ji wan hêlê sereke çand huner gerek bi hev re bimeşe. Berhem gerek pêş dikevin gerek gerek ew jiyana civakê şer û serpêhatiyên ku civak dijî gerek bibin berhem û pêşkêşî wê civakê bibin an jî pêşkêşî dinyayê bibe bi awayekî hunerî. Ê wê demê de pêwîstî hat dîtin ku stûdyoyek vebe. Di wê demê de stûdyoyek vebû tam navê na ne Hunergeha Welat bû stûdyoyek bû ku van bû bûyera bike berhem bike stran. Hunergeha Welat ava bû lê wek me got navê na ne stûdyo bû. Bi bûrî navê na ne Hunergeha Welat bû stûdyo bû. Kengî navê na bû Hunergeha Welat rêveberiya me ya çandê Şehîd Welat. Hevalê Welat. Di 2013 de di encama teqînekê de giha asta şehadetê Hunergeha Welat ser navê wî hevalî. Yanî navê na Hunergeha Şehîd Welat. Ana li dünyayê hemikî dibêjin Hunergeha Welat, Hunergeha Welat lê navê na Hunergeha Şehîd Welat e. Hunergeha Welat di 2014 de ava bû. Piştî şehadeta heval Welat me pêwîstî dît me navê Şehîd Welat li hunergehê kir ku em karibin liyaqî wî nav liyaqî wê şehadetê. Berhem û û muzîkê me film klîpê me li gorî wê wên dema heyî bi meselê eskerî ve bi meselê êrîşê re herikîn heta dema me ha û her berhem çê dibin jî. Mamoste di wê demê de demê demê ku Hunergeha Welat ava bû û demê ku hevalê welat şehîd ket bi vê munasebetê em hemî şehîdên şoreşê hemî şehîdên ku di oxira pêşketin oxira azadiyê de şehîd ketin em hemî bi bîr tînin. Di wê demê de demê ku hevalê welat bi encamê teqînekê şehîd ket û we dest pê kir we Hunergeha Welat ava kir. Rewşê ku hebû bi çi rengî bû? Di halê eskerî, di halê siyasî de hinekî bi kurtasî hûn dikarin wisa şîrove bikin. Yanî tiştê we demê we jiyan dikir. Herêm çawa çawa bû yanî? Yanî ez vê jî bêjim rastî ji wê demê ez ne hazir bûm. Belê. Ez li ciyekî dî bûm. Lê ez karim vê bêjim. Wek tê zanî dinya hemî wê demê şer şerê me dikir. Yanî rast e wekû ragihandin, wekû şeklî şerê hev dikirin an şerê çeteya dikirin lê wekû cewher şerê me şerê hereketa me dikirin. Wê demê jî derfetê madî pir tune bûn. Ew qasî zanibûn ne li wê ne li vê asta heyî bû. Stûdyo ne ew qasî pêşketî bûn. Me bi derfetê heyî derfetê heyî hevalan ava kir. Stûdyoyê wisa wek dibêje tolê malê ava bû. Wekû wekû min got li gorî derfetê heyî ji ji ber ku derî hemî girtî bûn, qapî hemî girtî bûn, çûn hatin zehmet bû û anîna teknîkê ji derve pir zehmet bû, pir zor bû. Ji bo wêna her me çi bixwesta ji derve ji zor nedihat. Di muqayesa huner. Û bi klîpên ana bi ê wê demê re bike pir ferq heye. Çima yek ji sedema ji ber ku wê demê derfet kêm bûn, zanebûn ewqasî ne ne ewqasî têr û tije bû. Tecrûba me ewqas tune bû, tecrûba heval tecrûba hevalên wê demê de ewqas tune bû. Wek dibêje hinkî amator bû. Ew jî normal e ji ji ber ku her ewqas bi sedên sala em civakekî wisa bûn ku bi hemî aliya milê çandî, milê fîzîkî, milê Hemî mila de êrîş ser me hebûn wek civaka Kurd taybet. Êrîş ser me hebûn ji bo wêna yek ji sedema ew bû ku em hinkî bê tecrübe bûn. Wek wek em ketin em wek ku em nû ji xew re bûn. Êdî em ketin ketin cîhaneke de heqîqî de rastî de. Yanî cîhana jiyana berê ku em tê de bûn û piştî 2012 de Wek ku civak nû ji xwe re bû. Ê demê ku ji xwe re bû mecbûr ma li wê re wê rastiya heyî qebûl bike. Ê ew rastiya heyî çi bû jî şoreş bû, şer bû, êrîş pir hebûn, derî hemî girtî bûn, qapî hemî girtî bûn. Hinkî birçîbûn pir hebû, derfet pir kêm bûn, zanibûn pir kêm bû. Li gorî wê demê berhem li gorî wê astê pêşkêşî civakê dibû. Derfet ew bûn bi kurtasî ez karim bibêjim. Yanî di wê demê de gor ku yanî ku te anî ser ziman dorpêçkirinek jî hebû. Şerekî ku li hemberî rêxistina DAIŞ'ê hebû. Tevgerekî ji bo ku em bêjin êrîşên DAIŞ'ê yanî em bêjin binpê bikin û bi dawî bikin yanî hêzek hebû û di ew hêz jî roj bi roj mezin dibû. Li kêlek wê hêzê tevgerekî wek çand û huner hebû. Di vê tevgerê de jî wek çand û huner gelek hunermend, gelek em bêjin rewşenbîr, gelek em bêjin Kesê li ku li amûra dixin, gelek kesên ku ji muzîkê fêm dikin, kesê bi salan em bêjin vê kar û xebata kirine. Ew jî di nav nav ew salên destpêkê ê Şoreşa Rojava dîtin ku derfetek çêbû û dibe ku tiştekî bînin ser ziman. Ji bo ku hemî şehadet û tekoşîn û şerê ku çêdibe we jî behs kir yanê di derfetên pir zeîf destpêkê wek stûdyoyekî pir wisa belkî wisa bi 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 derfetên pir kêm lê di wê demê de em jî şahid bûn. Berhemên ku wê demna derketin yanê ji stûdyo yan jî berî ku bibe Hunergeha Şehîd Welat gelek berhemên heya rojên me niha tên dubarekirin li şahiyan li gelek deran tên tên guhdarkirin. Demek wê demna yanê wisa wek ruhekî hebû destpêkek bû yanê bingehekî baş bû yanê. Yanê Di vê mijarê de dixwazim wisa bipirsim. Yanî carna carna demê ku derfet pir kêm bin gelo bandor dike li ser avakirina yan jî çêkirina berhema. Yan jî yek dikare bêje wela derfetê min î teknîkî pir tune ne ez ji ber wê tiştekî xweş çênakim. Yanî têkiliyê ruh û têkiliyê hebûnê yan jî nebûnê teknîk yan jî teknîkekî pir pir kêm yanî. Hûn çawa dinirxînin vê mijarê? Yanî anaka rastî ev pirs gerek pir were lêkolîn kirin û pir baş were şîrovekirin bersivayîna. Wekû derfet ana em bêjin welay derfet tune ye em û em nikarin tişta çêkin ew şaş. Mînak hene pir berçav in yanî eger ku îro tu em werin berhemekê çêkin û bi sedhezarên dolara lê bidin û dawî ew berhem bê bandor derkevin nav civakê. Bê hez derkevin nav civakê. Sedemên wê çi ne? Sedemên wê ne ew ku derfetên zêde rih dikuje. Çima ez mînakekî bînim? Em em vegerin salê xwe yî beriya 60 salî 70 salî dengbêj dengbêj li oda xwe rûdnişt û dengbêja xwe digot an jî dengbêj li Di nav dîwana xwe rûdnişt û di dengbêja xwe digot wê wê çaxê ne stran ne muzîk pêr hebû, ne orkestra pêr hebû, ne ne mesrefek pir biha bû. Mesref tune bû qet. Tu muqayesa derfetbûyîn û bêderfetbûyîn ana bi hev bike, dengbêj mane heta ana wê bimîn heta heta jî. Wê çaxê derfet tune bûn. Bilakis wê çaxê bêtir şer hebû. Bêderfetbûyîn 100% dihêle mirov Tiştên an jî berhemên wisa ku kes zû bi zû karibe bigihêje rihê civakê, zû bi zû karibe bigihê hestê civakê. Çima ji? Ji ber ku bê derfet bû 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 demê ku derfet tune be, kesê hunermend an jî kesê ê ku ê rewşenbîr bi civakê hîs dike. Çima ji ber ku eynî jiyanê dijî. Demê ku derfetê civakê tune be û derfetê hunermend hebe, hunermend nikare tişkî çêke. Divê ku lazim e ku Derfetê wîna û ê civakê eynî bin. Ji bo ku karibe zû bigihêje hestê civakê, zû karibe bigihêje rehê civakê. Dengbêj wisa bûn. E, ji bo ku bibin bibin yek. Ji berwêna ana mînak berçav in. Gelek berhem hene hezarên ê. Pera lê serf dibin jî lê ew qasî bandor nakin. Çima ji ber ku hunermend an jî rewşenbîr û civak pir ji hev du qut bûne. Civak tiştekî dijî û hunermend an jî rewşenbîr tiştekî pir cuda dijîn. Yani ji wê re ji ji heqîqeta jiyana heyî qutbûyînek pir zêde. Yani ev heqîqete te dibêjê yani demê ku pir zêde girêdayî bi teknîkê bû. Yani êdî derfetê wî nabînin yan jî ji bîr dike ku huner girêdayî yanî hestekî yan jî tiştekî ku ji rastiya milet bigire. Çima ji ber ku dawî dawî tu wê berhemê çê dikî ji bo civakê. Pêşkêşî civakê dikî. Eger ku tu ji bo xwe çêkî hewce nake tu pêşkêş bikî jî. Ê demê ku tu armanca te ew ku tu wê berhemê pêşkêşî civakê bike gerek e tu wê ciyanê bijî. Jiyana wê civakê fêm bike, psîkolojiya wê civakê fêm bikî. Ê demê ku jiyana te û a wê civakê ne yek be wekû hunermend wê berhemê te jî û wê civakê muxatabî hevdû nebin. Mamoste Serxwebûn wek ku kesê ku bê derfet yanî derfetên kêm jî demê kar bike tiştek heye yanî. Yanî lê digere ku derfet hebin. Lê digere ku derfet hebin baştir tiştekî baştir çêbike. Lê demê derfet tune bin jî ji xwe re naxê asteng yan jî kelemek ku berhemê xwe çêneke. Ji ber ku ez wisa dixwazim pênase bikim, em wisa bi hev re wisa didin distînin. Yanî hunermendê Kurd demê ku berhemekî çêdike wek ku li ber xwe dide yanî. Wek ku em bêjin yanî tunekirin yan jî êrîşê ku li ser tê kirin, Bi wê berhemê dibê derfet çi bin jî ez ê serê xwe rakim. Ji ber ku ew jî şer e. Hunermend jî wisa nêzîk dibe. Ji ber wê jî yanê zêde nabêje bila gelek derfetê min hebin heya ku ez stranekî çêkim yan jî berhemekî çêkim. Ji ber ku mijarê berxwedaniyê mijarekî di wê kêliyê de ye. Tu di wê kêliyê de li ber xwe nedê tu bin ket yanê. Bêguman 100%. Mamoste Serxwebûn em ê stranekî we guhdar kin. Yê berhemên Hunergeha Welat û em ê carek din sohbetê xwe berdewam bikin. Mamoste Serxwebûn bi rastî jî ev stranê ku me guhdar kir pir stranekî xweş bû û hemû kesên ku ev stran gotine û bi vê stranê re westiyane em hemiyan silav dikin û em di xebatê wan de serkeftinê dixwazin û em hêvîdar in ku berhemên bi vî rengî, dengên bi vê rengî, performansê bi vê rengî zêdetir berdewam bike. Mamoste Serxwebûn em bi vî rengî sohbet û nîqaşê xwe berdewam bikin. We di destpêka gotinê xwe de ev tişt got, yanê di destpêka avakirina û destpêkirina çêkirina hunergeha Şehîd Welat belkî wîn tune bûn lê piştre wîn tevlê bûn. Heya ku wîn tevlê bûn, heya dîroka ku wîn tevlî hunergeha Şehîd Welat bûn û wîn bîn endamekî yê vê hunergehê we kar û xebatê xwe berdewam kir. We ji kur dest pê kir, te çawa huner dest pê kir? Em hinekî bi kurtasî, hinekî çend pirsên bi vê ve girêdayî em ji we bikin. Rastî ev pirs hinekî zehmet e bersivayîna. Çima ji ber ku her mirov çiqa behsa xwe bike hinekî mirov hinekî ji kesên ber xwe re wisa an jî ji kesê ku mirov tê li me guhdar dikin hinekî û dibêje weya ava çiqa pesnê xwe de an jî çiqa çiqa kar ser xwe baxim an jî ez ez hinekî. Na na mamoste tu mirov hinekî ji vê natirse. Di vê aliyê de tu serbest bî. Ji ber ku guhdarên me ê ku me guhdar dikin pir meraq dikin ku kesên ku mîvan bi çi rengî dest pê kirine û bi taybet yanê kesayetên ku em bêjin ji Rojava. Ji ber ku li seranserî welat em tên guhdarkirin, em carek din silavê xwe ji hemûyan re rê dikin. Yanê kesê ku me guhdar dikin bila mamoste Serxwebûn bi rastî jî nas bikin yanê. Spas dikim. Sax be. Ez wek Serxwebûn an jî her çi çi însanî heyî wekû fîzîk, wekû tiliyê xwe, wekû porê xwe, wekû çav, wekû hizir, wekû fikir, wekû nerîn encama encama hebûna bi hezarên bi hezarên sala ye. Ez jî yek ji wan kesan xwe tê naskirin ku em kurd pir ji milê çandê de pir hinkî pir kûr in. Pir ji muzîkê hez dikin, pir distrên. Tembûr li hemî mala kurda heye. Rast. Yanî çi mala kurda heyî le tembûr lê hebe. Ya jî encama wê wê me xuya ye. Min ji wê biçûkatiya xwe de min hez dikir ez bistrêm. Lê çima min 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 qet nedizanî. Lê her min dixwest biçim korsekê xwe fêr bikim, xwe ez min ez ka bizanibim ev tişta ku ez jê hez dikim çi ye. Çawa mirov karibe ser ser bişuxile. Ew derfet tune bû. Ji ma ji ji ber ku rewşa me aborî pir nebaş bû. Qet nebaş bû. Di wê dema 2012 de em neçar man ku biçin Şam bişuxilin, biçim İstanbul bişuxilin. Di 2013 de ez çûm İstanbul ez şuxilîm karê terzî min kir. Wê li wir hinek hevalê min hebûn. Hevalê min çêbûn. Eleqeta wan eleqeta wan bi karê saziya me saziya me çandê hebû neçeme li İstanbul. Belê. Wa ji min re behs kir ku vacî kuzayî dengê te xweş biçe. 2013 de min li İstanbul dest bi kar û xebatê xwe yê çandê kir. Min dît rastî jî pir kêfa min hat, pir kêfxweş bûm. Derfetek ji min re vebû ku hem ez li wir karibim alîkariya malbata xwe bikim li vê derê û hem jî ez karibim tiştek ku ez jê hez dikim ser kar bikim. Derfetek ji me vebû ku ji 2013 de heta 2016 min ew xwend heta min li wir jî mamostetî kir min ders da ji wir dersê ê muzîkê. Piştre 2016 de min vegeriyan ez vegeriyam Rojava. Ez çûm navenda navenda Hûrî ya bajarê Amûdê. Amûdê. E min Mamoste tu bi xwe ji ku derê? Ez bi xwe ji bajarê ji gundekî min orta Amûdê û Qamişlo me. Yani tu ji her du ye. E îca kî ji min dipirsê tu ji ku derê rastî ez her kes min li gorî wê ew dike. Erê. Ez çûm navenda Hûriya bajarê Amûdê nêzî heft meha li wir mam. Min karê ku min koma agirî de cihê xwe girt. Belê. Piştre Akademiya Şediyek de Herekol vebû. Dewreya di duya. Heval min nîqaş kirin ku tê biçe, tê bixwîne lê. Ew ji min bû derfetek ku karim bêtir xwe lê xwe tê kûr bikim di milê muzîkê de. Wê demê di hezar û dawiya 2016 de ez çûm Akademiya Şediyek de. Min li wir nêzî hema min qederê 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 sal û nîvekê min xwend muzîk. Piştre êdî Min ders da li gelek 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 li gelek ciha min ders da dersê muzîkê te dersê amûra min da. 2018 de dawiya 2018 de heval pêşniyarek ji min kirin ku tê stûdyo heye. Hunergeha Welat heye. Erê. Em pêşniyar dikin ku tu biçe Hunergeha Welat. Di 2018 de min cê xwe li Hunergeha Welat girt wek endam. Ez hatim Hunergeha Welat. Ji xwe ez vê jî ez vê jî ez vê jî bêjim beriya ez behsa Hunergeha Welat bikim cê xwe. Amûra min ya sereke qopiz e sêtêr û bêjim we navçe. Bêjim te tembûr tembûr. Tembûr. Amûrê min sereke her dûne. 2018 ez hatim Hunergeha Welat wek endam min cê xwe tê digirt hem jî wek şagirt wê demê mamoste Mehmûd Mehmûd hat ders da me. Belê. Mehmûd Berazî. Berazî. Wî hat ders da me. Em nêzî şeş meh hat di hunergehê me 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 ders dît. Piştre piştî şeş meha me dest bi çêkirina berhema kir. Ê rastî jî di wê demê de demê ku ez hatim hunergeha welat rastî derfetek pir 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 mezin bû ji min re. Ku ez bêm cihek li cihekî wisa mamosteyekî wek mamoste Mehmûd Mehmûd dersê bide min ew şensek bû ji min re. Di wê çaxê û ji wê çaxê ji 2018 û heta niha de min xwe li ser beşê muzîkê û li ser xwe pir westa. Ji bo ku ez karibim ew xewn û xeyalê xwe pêk bînim. Jê zêdetir ji bo ez hewl bidim vê bikim. Bibim bersiv ji van jiyana civaka ku ez beşek ji wê me. Ji ber ku her hunermend, her kes, her mirov mirov nebe beşek ji civaka xwe an jî nebe endamek ji endamê civaka xwe ya esasî a sereke. Ne ya Tirkî ne ya Erebî ne ya Ewropî na. Nebe beşek ji wê civaka xwe ya esasî yanî hunermendê Ereb gerek an jî kesê Ereb gerek beşek ji civaka Ereb be. Hunermendê Alman gerek beşek ji civaka Alman be. Kêmasiya me ew bû ku em nebûn beşek ji civaka xwe. Hunermend taybet ha. Ji ber wêna her ew kêmasiya bû. Ew derfet ji min re bû ku li hunergeha welat ji min re bû ku ez vê bikim. Hem ez karibim bibim beşek kûrtir di ji vê civaka xwe ya heyî û hem ez hem jî karibim hunera xwe li pêş bixim. Wekû serxebûn hunera xwe li pêş bixim. Derfetek pir mezin ji me re bû û heta na xuya ye. Em hewl didin hîna berhema ji çêkin. Heta ji min tê jî ez cê xwe hemî berhema de ew dikim. Berhema ku hewce be ez tê di cî bigirim, ez tê di cî digirim. Berhema ku hewce be hevalê min tê di cî bigire, ew tê cî ew dike. Heta niha ka ez karim vê bêjim ser ser xwe. Mamoste Serxwebûn em demek dirêj e em hev du nas dikin. Rast. Yani em ji guhdara re jî hinekî wisa bêjin. Yani gelek mîvanê me ê ku tevlî vê bernameyê dibin belkî bi salan e em hinek hev du nas dikin. Yani me kar û xebat bi hev re jî meşandî tevlîbûnê ji bo çalakiyan taybetiyê hunerî em bi hev re tevlî bûne. Yek ji wana jî mamoste Serxwebûn e. Gelek salên dirêj jî wisa em hev du nas dikin. Ez ne şaş bim perwerdeyekî destpêkê li serê kaniyê dest pê kir 10 roj bûn. Mamoste Mehmûd Berazî ew mamoste bû. Ez nizam tu di wê derê hebû? Na dûr de. Wê demê li serî kaniyê 2017 bû ne şaş bim. 10 roja wek perwerdeyek vebû ez jî bi xwe di nav de bûm. Bi vê munasebetê em mamoste Mehmûd Berazî silav dikin. Di kar û xebatê wî, di berhemê wî de em serkeftinê dixwazin. Bi rastî jî gelek berhemên ku vê salên dawiyê derketin, mûrekî wî yê taybet tê de heye. Wek em bêjin şêwaz û em bêjin şêwazê gotinê. Em silavê xwe bi rêka vê bernameyê em ji wî re rê dikin. Mamoste Serxwebûn niha di aliyê Di aliyê muzîkê de û çêkirina muzîkê. Demê destpêkê tu hinekî fêr bû û wisa em bêjin te te tembûr lê xist em bêjin te dest bi muzîkê kir û demê ku tu tevlî hunergeha welat bû û di nava hunergeha welat de we kar û ev kar û xebat we meşandin. Di destpêkê de te çawa li li muzîkê dinirî? Li strangotinê û û te çawa digot û demê tu tevlî hunergeha welat bû û û tê zanîn jî hunergeha welat cihê ku tomarkirina strana ye yanî yanî zêdetir pê re eleqedar e. Lê demê destpêkê ku tu tenê wisa bi tenê bû yan jî em bêjin te te tenê mamostetî dikir te tu fêrî tembûrê û fêrî em bêjin rê û rêbazê bû Staylê te yê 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 stranê çawa bû yanê? Guhertin navberî wan çêbû di tevlîbûna te yê hunergeha welat? Rastî ev pirsek pirsek xweş bû. Ana gelek bersivên vê pirsê hene. Tişkê vê pirsê pirs bike ê bêj te şeklê ku ez jê hez dikim ev e. An jî erê şeklê ku ez jê hez dikim ev e. Ema rastî ew şekle an ne şekle ev cê gumanê. Demê ku ez beriya tevî hunerga welat bibim, me hez kir ku ez derkevim ser dikê bistê. Her me hez kir tembûran pir xweş be. Me hez kir ku ez rastî hinkî meşhûr bibim. Hinkî ew ji min re bû. Lê demê ku ez ketim hunerga welat de. Were naskirin. E werim naskirin. Li ser asta hema her çar parçeyê Kurdistanê. Lê dem piştî ku ez ketim tevlî hunerga welat bûm. Ev pirs dîsa hat min. Me got ka ser xwe bûn tu çi dixwazî? Rastî ev pirs min ji xwe pirsî. Min got ka tu çi dixwazî? Di wê dema şeş meha de a dema ku ders dihat dayîn ji me re her ez lê diyar bû ji min re ku huner ne ew bû. Ewa ku min nav lê dikir şekil ew ne şekil e. Ew tenê reva ji berpirsyartiyê ye. Ew bersiva ku min ji xwe re didît reva ji berpirsyartiyê bû. Çima ji ber ku huner taybet muzîk ji wisa pir kûrtir e. Pir kûrtir bû. Ê demê ku berhem çêdibû min dît ku çi jêr lazim bû, çawa jêr datanîn kord, harmonî, çawa tim jêr jêr diyar jêr diyar dikirin. Çawa nîqaş wê berhemê dibû. Yanî demê ku berhem dihat min dît ku nîqaş dibû ku ka gelo ev berhem û ev muzîk an jî ev helbest û ev ev awaza heyî li hev dikin mijarê her dua an na. Min nîqaş dikin. Ê mesela demê ku nîqaşa helbestê dibû kûr nîqaşa helbestê dibû. Bi awayekî pir ecêb yanî mînak mînakekê bibêjim dîl pêş min dihat gotin digot gelo ev helbest piştî 50 salî piştî 60 salî wê neviyên me wê bibêjin ya bav û kalê me çi wehşî bûn çi hov bûn yanî mesela di wê helbestê de li cihekî hebû behsa xwînê dikir wir de nîqaş bû ku digot gelo 50 sal din 60 sal din wê neviyên me bêjin ya bav û kalê me behsa xwînê li berhemê xwe dikirin çiqasî hov in an jî çiqa wehşî ne. Jê ya eynî mesê di muzîkê de jî muzîk jî eynî wek helbestê nîqaşa wêna pir kûr dibû digot ku me mijar li vir ev e gerek muzîk bi vî rengî be mijar li vir ev e gerek muzîk bi vî rengî be tiştên pir kûr dihatin nîqaş dikirin. Ez karim vê bêjim piştre pir hat guhertin. Mamoste em ê em ê vê bersivê em ê berdewam bikin. Piştî ku em stranekê guhdar bikin em ê carek din bi sohbetê xwe û bi vê pirsê ku min kirî em ê berdewam bikin û zêdetir ser kar û xebatên Hunergeha Welat û Hunergeha Welat çawa xwe bi rêxistin dike em hinekî ser vê mijaranê xweş bikin. Şervan û keziya dayik be qurban û tu nehêlî tola me bê destê xwînbêjan û şervan û şervan û şervan û şervan û keziya dayik be qurban û tu nehêlî tola me bê destê xwînbêjan û şervan û şervan û şervan û şervan û şervan û Şervan û çeleng û ez gorî te Dilkê yarê bara te Tifeng li ser milan û şervan û şervan û şervan û şervan û çeleng û ez gorî te Dilkê yarê bara te Tifeng li ser milan û şervan û şervan û şervan û şervan û şervan û Şervan û gurketînê berxan û lûlî bide singan û bilez û beske heyran û şervan û şervan û şervan û şervan û gurketînê berxan û lûlî bide singan û bilez û beske heyran û şervan û şervan û şervan û şervan û şervan û Şervan û diyariya dostê dezan û keske soran ezman û yan çeka dijmênan û şervan û şervan û şervan û şervan û. Yariya dostê dizanû keske sora li ezmanû yan çeka dijminanû. Belê bi rastî jî em gelek spas dikin ji bo vê stranê ew jî stranek ji stranên û berhemên Hunergeha Şehîd Welat e. Gelek spas. Mamoste Serxwebûn berî ku em vê stranê guhdar bikin me hinekî behsê çêkirin û amadekirina stranan di peyvê te de di gotinê te de min ev tişt fêm kir. Yanê destpêkê demê ku te stran digot, te ji xwe re li tembûrê dixist, wek ku em bêjin sînorê sînorê naskirinê te ji bo strana ew qas bû. Lê demê tu hat Hunergeha Şehîd Welat, te dît ku çawa stran çêdibe, çawa ser stranê nîqaş tê kirin, ji bo pêşerojê stranê, ji bo amadekirina stranê. Yanê te dît ku yanê demê ku berhemek ji bo pêşkêşî milet bibe, çiqas li ser westandin çêdibe, çiqas hesab tên kirin. Li ser vê bingehê em dixwazin niha hinekî a niha Hunergeha Welat halê hazir rojê mey niha xwe bi çawa rêxistin dike, çiqas endamê wê hene, her endamek çi karî dike, çi erk we li nav hev de parve kiriye. Hunergeha Welat ji du beşên sereke pêk tê, beşê deng û beşê reng. Beşê deng wek stodyo, wek muzîk. Berhem çêkirin. Beşê me yê deng em heşt kes tê cê xwe tê ew dikin. Beşê me yê reng sê kes cê xwe tê ew dikin. Beşê me yê reng bi serkêşiya mamoste Mamoste Şêro Hindê. Erê Şêro Hindê. Û beşê me yê deng bi serkêşiya mamoste Mehmûd. Her endamek ji beşê deng ez em behsa beşê deng bikin. Her endamek ji beşê deng kar karekî hilgirtiye ser milê xwe. Yanî meselen Ez bêjim te ez behsa xwe bikim ez karê melodayê dikim. Karê kord, karê harmonî dikim di berhem berhemê de. Hevalê min heye kawa behse karê mîksê dike, mîksa berhemê dike. Çend hevalê min dîtir jî hene karê editing dike, karê mîdî dike, karê arencê dike, karê lê di eynî di orta vê meselê de jî ez karim hemî karê jî bikim. Hevalê min jî kar hemî kara bike. Hevalê min dîtir jî kar hemî kar hemî kara bike. Lê piştî demekê me herêk ji xwe re karek kiriye esas ku me ku xwe tê kûr bikin. Ku ji bo pişt em kar em karibin li ser ders bidin. Belê. Beşê me yê re dîtir jî ê bêjim ê ê dîmenî yanî kêşan û montaj. Hinek kes hene hevalek heye li ser kêşanê ew disekine. Yê hevalek jî heye ser montaj ew dike. Hevalek jî heye ser reng. Belê. Karê reng dike. Herê hemî jî ka û wekû beşê êmey deng hemî jî ka karin hemî kare kara bikin lê wa jî xwe xwe her yek xwe di beşekî kûr kiriye ku ji bo karibe piştre ders bide ser lê. Ji xwe ji xwe ana em vê dikin. Em gelek kargehên du meh, sê meh, şeş meh em cem xwe vedikin. Em kesa ji dervî stodyo tevlî xwe dikin ku werin ders dersa li vir bibînin pişarin li cihê xwe an jî li cihê xwe stodyo vekin li wir karibin wî kar û xebatî bimeşînin. Mamoste niha te behsê beşa deng Beşa reng. Reng kir. Dîtbarî. Dîtbarî belê. Niha di beşa deng de. Niha gelek kes carna em diçin cimaetekê de rû dinin dibê filan stran çiqas xweş çêbûye. Tenê wisa dibêjin. Niha ji bo demê ji bo stranek. Niha mesela demê ez bi xwe ez demê wisa cimaetek rûniştî ez tembûrê digirim dest xwe û ez ji wan re du sê strana dibêjim. Hew dengê min û tembûr e. Û tiliyê min ê ku em bêjin li perde û têla dikeve bi vê rengî ye. Lê demê ku di stûdyo de stranek çêdibe Em dixwazin hinekî ji ji guhdaran re em vê tiştî bi kurtasî pêvajoyê ku stranek destpêkê çêdibe heya dawiyê bi çi pêvajoyê re derbas dibe heya ku stranek ji tomargehekê derdikeve. Em bi vê rengî hinekî wisa zanibin. Ana bersiva vê pirsê ana her mirov xeyal dike. Yanî demê ku ez behsa çîrokekê ji te re bikim an jî berhemekê ji te re bêjim, helbestekê ji te re bêjim, tu bêyî bêyî hemdeyî xwe tu xeyal dike. Mirov hemî wisa ne jî. Demê ku berhem tê ji me re an jî em dixwazin berhemekê ser bûyerekê çêkin. Rastî beşê dîtbarî û beşê deng hemî li hev dicive. Em dibêjin ka ev bûyer heye, ka em berhem ser çêkin. Serkeftin ez dibêjim di vir de ye. Beşê dîtbarî û beşê deng her du bi hev re dişixulin. Yanî beşê dîtbarî dibê dibêje dibêje xeyalê min ji ji derhênertî û ji ji avakirina ji avakirina ji ji avakirina vê bûye serpêhatiya hay ev hare bi vî rengî ye. Ê deng bibêje temam gerek helbest bi vî rengî be, muzîk bi vî bi vî awayî be. Nîqaş di orta hemî beşa çêdibe an jî nîqaş di orta endamên deng dibe. Nîqaş di orta endamên reng dibe, ava dibe. Ji wê ancamek derdikeve pêş. Yanî dixwazim vir de vê bêjim. Ekîb dibe sedema berhemek xweş. Ekîb dibe sedema berhemek xweş. Çima ji ber ku yek kes yek kes bi xwe nikare berhemekê ew qasî serkeftî çêke. Çima ji ber ku hêz pir tê xwestin. Yanî gerek tu wek hunermend an jî wek muzîsyen yanî gerek tu hunermend be, gerek tu muzîsyen be, gerek te harmonî baş fêm kiribe, gerek te dîtbarî baş fêm kiribe, gerek te montaj baş fêm kiribe, gerek te reng ronahî te baş fêm kiribe. Hemî gerek hemî tişa gerek te baş fêm kiribin. Jê zêdetir gerek te civak baş fêm kiribe. Psikolojiya civakê, jiyana civakê, ev şer, siyaseta li dinyayê dime, dimeşe gerek te van tişa gişa baş fêm kiribe. Yek kes bi tena xwe nikaribe fêm bike. Ekîb jê re. Hunergeha welat jî ew derfet lê ve bûye ku ka ku bikaribe van tişta hemiya li gorî hêza xwe fêm bike. Yanî hêza beşê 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 deng di ekîbek heye dibe bêje temam ê muzîsyen an jî ê ku awazê ava dike dibe dibêje ji bo vê ev bûyere hanê ev melodî jê re baş e. Ê ritim dibe dibêje wellahî ev ev awaza hanê ev ritim ev ritim ev ritim tê te ve pir baş e. Ê harmonî dibe dibêje temam harmoniyek wisa jê re ava ve pir baş e. Dît barî jî eyn wisa ye dibe dibêje temam ev helbest an jî ev ev muzîka ku ava bûye ji bo ku bi awayekî baş bigihê civakê gerek bi rengekî vî bi rengekî wisa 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 derhênertiya wê bibe ji bo ku karibe bi awakî saxselîm bigihê civakê. Mamoste niha ev tiştê te got wek pêvajoya çêkirina amadekirina berhemekî ji aliyê peyv ji aliyê piştra em ê dîtbarî çawa bikin hemî bi hev ve temam dibe û yê herî girîng yanê te behs kir ku di hunergeha Şehîd Welat de ruhê ekîb heye yanê ferdiyet tune ye yanê Çi qas nêrîn pir bin li ser projeyekî ew proje, ew stran, ew berhem dewlemend derdikeve û xweşik derdikeve. Niha ev di aliya yanê ser fikrandina stranekî. Êdî gavê duyemîn artıq piştî ku ez stran amade kir pey filan aliyê teknîkî hûn çawa dikin, hûn çawa dest pê dikin, hûn stranekî çawa çêdikin, pêvajoyê çawa ne, ê ku werê stran bêje hûn çi jê dixwazin, hûn destpêkê çi çêdikin. Em hinekî bi kurtasî vana jî zanibin. Demê ku stran tê ji me re em dibêjin temam bila berdevkê vê berhemê were were cem me qehwekî me vexwe em pêr nîqaş bikin ka nerînê wî çi ne em nîqaş bikin. Nerînê we guhdar dikin em nerînê xwe jî dibêjin encamek derdikeve holê. Em vê berhemê didin kesê em didin hevalekî ji hevalê xwe em dibêjin tu erencayê bike. Ew erence dike. Dibêje dibêje ez vê berhem ev berhem gerek wisa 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 çê bibe. Ji xwe ev tişt hemî bi nîqaş çê. Piştre ew ew kes alîkariyê ji me dixwe. Çima ji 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 ber ku ew kes yek ji ekîbê ye hem jî wî kesî serkêşiya vê berhemê kir hilgirtiye ser milê xwe. Dibêje bila tembûr li vir lêxe. Yanî destpêkê bingeh ji wê berhemê re ava dibe. Tembûr, amûr, harmonî, kord. Ez behsa harmonî li vir bikim. Demê ku harmonî ava dibe ji wê berhemê re, em dibê bêjim yanî ji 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 ber ku harmonî ez ava dikim, ez dibêjim temam li vir helbest behsa vê mijarê kiriye. Gerek harmonî hestewar be. Meselen divê qita di dua di dua de harmonî an jî mijara hinkî ser te hişk e an jî serkeftinek tê de ne gerek harmonî li piştgirtiya wê serkeft an jî gerek bingeha muzîkê piştgirtiya wê wê ew ê serkeftinê bigire. Ê piştî ku harmonî ava bû êdî Amûrê amûrê bingehê lê dikevin gîtar e, gîtar akostîk e, gîtar bas e, hemî amûr lê dikevin. Dengê piştî bingehek saxselîm ji ber ava bû em dengê xwe dadixe, dengê xwe qeyd dike û diçe êdî em ser dengê wî natişixulin. Berhemê digih digihînin asta mîksê. Û em didin hevalê xwe yê mîksjen mîks dike û berhem bi vî awayî xilas dibe. Lê destpêkirina berhemekê re muzîk tenê bi xwe dest pê nake. Muzîk û dîtbarî her du bava re dest pê dikin. Yanî ana gelek her kes bi vî rengî dişixule. Muzîkê xilas dike piştre bi dîtbarî difikire. Ev avaya li cem me tune ye. Li wek hunergeha welat hunergeha welat li vir li cem me qet her du beş bi hev re diherikin û bê ekîb yanî ew xetek ji xetê huner Hunergeha Welat e. Mamoste bi rastî jî em pir dixwazin agahî ser Hunergeha Welat bistînin. Em hêvîdar in ku di xelekek din de jî em carek din bi hev re em tu bibê mîvanê me. Ji ber ku bi rastî jî wextê me yê bernameyê jî êdî qediya. Wek herî dawiyê peyamê te ji bo. Kesên ku em bêjin huner dikin, stran çê dikin. Rastî gelek cara dibêj xwe dibêjim. Dibêjim ser xwe tu negihayî wê asta ku tu karibe ji hinek kesan re bêje biner ev riya şaş e, riya rast ev e. Gelek gelek ewa ez xwe re vê dibêjim. Piştre ez dibêjim na ser xwe bûn. Tecrübeyek te heye bide kesên ber xwe. Ez dibînim kêmanî ew e ku civaka Kurd baş natî fêmkirin. Wek psikolojî baş natî fêmkirin. Jê zêdetir hunermend an jî kesê ku bixwaze di milê muzîkê de li pêş bikeve gerek nas bike ku emir kin e, emir pir kin e û ana ka halê hazir derfet pir vebû. Yanî eger ku tu bixwazibe berhemekê pir baş ava bike ne lazim e ku tu bibe Beethoven heta ku tu karibe berhemek pir baş çêbike. Bes e ku tu karibe civaka xwe fêm bike, ihtiyacên civaka xwe fêm bike li gor wêna tu berhemekê çêke. Hunergeha welat di vir de ev gav avê. Jê zêdetir ez behsa xwe bikim tu vir de min yanî kesekî ku bê dersa harmonî bide min kes tune bû rastî jî. Yê rastî jî ew ew menhac wekû harmonî li Rojava bi giştî yanî qels bû qet mirî bû. Kes kesî ser harmonî tiştekî nizanîbû. Ê rabû min çi kir min pirtûk daxist a harmonî û min xwend ser lê. Rastî dema ku min xwend min qet tiştek jê fêm nekir. Hîç. Ez giham nîvê pirtûkê jî Min tiştek jê qet fêm nekir. Rabû min çi kir? Min pirtûk daxist, min her dixwend, min diceriband. Min çi dixwend, min ew dikir. Min çi dixwend, min dikir emelî. Heta gihaşt asta ana wê akademiyek li Bakur Rojhilatê Akademiya ku nim hûn hunerê wê vebe beşê muzîkê tê di wê ava bibe. Ez ê dersa harmonî li wê akademiyê bidim. Yanî ana ez hazir im ku ez dersa harmonî bidim. Lê heger ku min xwe min xwe li gorî derfeta eyar bikiraya û min gota ya derfet tune ne ez nikarim tişkî bikim, wê ana minî nikariba tişek bikiraya li vê li vê roja minî nikariba xizmeta civakê bikiraya. Mamoste Serxwebûn em pir kêfxweş in. Tu îro bû mîvanê me û me li ser Hunergeha Şehîd Welat Me sohbet û nîqaşê xwe berdewam kir, em gelek spas dikin. Belê guhdarên hêja heya bernameyekî din, heya xelekekî din ya kêliyên hunerî em ji we re dibêjin bimînin di xêr û xweşiyê de û berî ku em bernameyê xwe bi dawî bikin carek din em ê stranek ji stranên berhemên Hunergeha Şehîd Welat guhdar bikin û em carek din ji we re dibêjin wîn her hebin her bijîn.